Ez Bêwar Saleh akinciyê devera Şêladizê me. Karê me karê heywana pitirî ji 15 salan bi şûlê heywana dikin. Bab û bapîrên me ev şûlê kire. Ji heywana jî gûl dikin, canegan e bi şûlê dikin. Me ca xêreke baş jê dî nû kem çi xêrê jê nabînî ji ber hanoçûna ev heywane ji derve têtin. Heywanê rexê Sûriyê tê, teyarê tê tê qelew û goştê wê jî nayê te xwarin. Kes îstîfade bi goştê nabînîtin. Gelekî bi serûber ev goşt e. Xwe hetan di êş jê çêdibin, tama wî ya xweş nîne. Nû kem çi xêrê ji vê jî nabînî hindiyê ji derve tên. Hîvî dorên hikmetê, cihê di peywendî dor, vê rêkê qet ekem. Tê bû me helefe dabîn bike, nû kevê gavê helefê me ji derve têt. Hem xwe heta cihê bû me ji derve têtin. Helef gelekî giran e ji derve. Kê hîvî dorên hikmetê, hikmet bû me helefe dabîn bike, bikite nîv qîmet. Em jî diçin biçe ku xêrê jê bînîn. Ew nû ke heta xwe derman in, dermanên me vê gavê gelek giran in. Li qoê te, li qoa xurîkê em danîn, ya tapekê em danîn, ya lerzekê em danîn, ev e xirc derve tê. Do em bişên berdewamê li korê xwe bikin. Min vê gavê pitir 200 cana gavê vê tey. Rojê tan û nîvê di helef ez lê serf dikim. Her wecbekî em kirîn dabîn kin danîn, pitirî ji heşt heyva em xwe dan kin. Heşt heyva bitin gele cil bine neh heyv, deh heyv. Ev e borgiraneke mezin e ser milê me. Hêvîdar hikmet horîkar bît gel me do bişên berdewamê bîne korê xwe. Bes spêde xanê dînê spêde bû spêdê bes payê vorê ji tên tîne derê ki nesax şirî xwe bû danîn avê tîne ber cihê we paqij dikin. Em zehmeteke zor û mezin van şûlê vedibin. Birên min jî harîkarin gel min de. Wisa mixabin hikmetê horîkariya me nekiriye. Bû dabînkirina karebê ya avê Hewasa rêkê heta nikî me bîr desta kolay. Do ku gencê wekî min pişên vi kore rê ve bin, do muhtacî hikmetê nebin, hêviya çaverê rotaba mûça nebin. Di dihatiyê wa kedo destê to bîtin, nabîte bar giranî bû ser milêt hikmetê. Hêvîdarên ji hikmetê va rêka bigît, ev hinde heywane ji derve tînît, karê me me ev kore hebû, ev kore jî me ji dest da, me çi xweşî vê vi kore jî neman.